Sala 2020 dibin tesîra menfiya şewba koronayê de derbas bû. Li gor daneyên saziya îstatîstîka Tirkiyeyê di sê meyên ewlên sala 2021 îktisad û aborî ji sedî hev mezin bûye. Lê ev mezinbûn û pêşketina aborî û îktisadê tu tesîrek musbet li ser bîrika xelkê nehîşt. Serokê Giştiyê Huda Parê Zekeriyaya Pucoglu derheqê mezinbûna aboriyê de nirxandin kir û got. Digel pêşketin mezinbûna îktisadê tu tesîrek li ser bêrika xelkê me nebûye. Berdewamkirina mercên qrîzê di aboriya rastîn de wê îmkanên îstîdamkirinê dibe sedema nîqaşan û pirsan. Faîzên her tim tên zêdekirin, zemên wek bi otomatîk tên kirin. Dibe sedema nîqaşên pêşketin û mezinbûna aborî û îktisadê. Çixwaza aborî pêş ve biçe yan jî mezin bibe bila bibe, ana di nav xelkê de ev yek nahîzkirin. Ya Pucoglu di berdewamiya beyana xwe de balkişan ser sebebên qrîzên aborî û îktisadê û sîstema kedxwariyê û wiha li beyana xwe zêde kir. Şert û mercên wekî rastiya ku mercên piyaseya azada ku ji hêla sîstema kapîtalîst ve têne îdakirin kiriye berdestê holdîngan. Sîstema kedxwariya a ku ji edaletê dûr e, sebeba qrîzên tim û tim derdikeviye. Ya Pucoglu di beyana xwe de îfade kir. Polîtîkayên îktisadiyên tetbîqkirin ne însaniye û wiha li beyana xwe zêde kir. Em zihniyeta îktisada ku di navenda wê însan û însaniyetê de tuneyê, refahê navê xelkê lê tenê mezin dibe red dikin. Tenê bi xerckirin, îdixalat û înşatê çareserî nayê. Dibe zêde bi mahsulan bên çêkirin, îstîdam zêde bi. Ya Pucoglu her wiha got, divê karker li hemberê cenawira enflasyonê nên madûr kirin. Li dünyayê piştî Çînê herî zêde aborî û ekonomiya Tirkiyeyê mezin bûye. Ji ber vê yekê divê rûyê karkeran wek adîlane bêkêfxweş kirin. Zêdebûnek maqbûla pere û jeta wê ji bo mezinbûna gavek muhîm e. Divê barê giranê qrîza aboriyê li ser pişta xebatkaran nên barkirin. Karker û taqawî li hemberê cenawira enflasyonê nên madûr kirin. Divê bêedalîtiya di nav maaşan de bê çareserkirin. Ya Pucoglu daneyên dawînê enflasyonê jî nirxand û wiha dawî li beyana xwanî. Li gor daneyên saziya îstatîstîka a Tirkiyeyê, em wek welata niha bi qrîzek mezina aborî û îktisadê rûbirûmanin. Sebeba vê yekê a mezin ji ber îdareya îktisadê ye. Ji ber vê yekê dibe dawî li zemên ku ji teref dewletê de tê kirin bêdayîn. Ji bo enflasyon bêdaxistin çi ji destan tê divê gavên acîl bê avêtin. Kaynaklı refahın tabana yayılmasında önemli bir